Ev perçeyên textan weke Kurdên Rojavayê Kurdistanê belav bûne. Kawa van perçeyên textan dike yek. Û jê alavên muzîkê weke bisqê û tembûrê çêdike. Bîdayet darê xam tê kirîn, tê birîn û li bi agir û avê xar dibe wê merhelê qewsê dide û tasê çêdike. Piştre destik, zind, qapaqê wê lê siwar dibe. Yanî merahilên gelekî eziyat tê de heye. Piştî wê bo ciwaniyê, bo ciwaniyê zexrefe û mezexrefe dikeve. Ji darê gwîzê û çinarê û mişmişan ev alavê hanê têne çêkirin û çiqasî dar kevn be dengê vê alavê xweştir dibe. Xwedê zêdetir kevnbûnê dar digere, lakin ne her darekî kevn saz dengê xweş dide. Li hestê mirov dimîne, li îhsasê mirov wextê tê de kar dike, lazim e bi sidiq bi aletê re bide. Dar gelekî hesas e û yanî ne bi tiştekî tebîî ye tu deng ji vê tiştekî camid. Lakin dar ne wek kevir e, ne wek tiştekî dî ye. Dar îhsasek tê de heye, rihek tê de heye. Niha bizq hazir e. Piştî ku kirasê xwe yî rengereng li xwe kiriye û li bendî tilîkên sazvana ye. Bi êş û kul û derd kawa, tembûr û bisqan çêdike. Loma bêhna awazên xweş Ji van alavan difore. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Hewlêr. Dilxwaz tiştekî baş çêkiriye lê ez vê ji we re bêjim gelek hunermenda li vir dibînim ji bo ku tembûrekê, biziqekê, ûdekê bikirin lê dixin diçin ji Îstanbulê dikirin. Qet pêwîst nake hûn biçin ji Îstanbulê bikirin. Nêzik e li vê derê li Hewlêrê ye. Kawa tiştê gelekî hêja çêdike xomalî yanî tiştê welat e netewî ne. Niştiman perweriyê bikin û biçin tiştê xwe li Hewlêrê bikirin. Spas ku we temaşe kir.